Tavên yekemîn yê tekoşîna cin di Rojavayê Kurdistanê de û di Bakurê Rojhilatê Sûrî de avêtin. Jinên ku her gavekî û her kêliyekî di tekoşîna şoreşa jinan rol lîstine. Her jinên ku di vê tekoşînê de hem ket, xebat, berxwedanî, fedakarî ane meşandin ji bona azadiya jin, ji bona parastina jin, ji bona hêvî û daxwazên tevahî jinan pêk werin